Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin û Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam, anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa ayet 171. Dîsa Rabbê alemê bang li ehlul kîtaba dike. Vayê xwedî kîtab ku di dînê xwe de zêdegavî kirina. Aşirî çûna, ji heddê xwe derbas kirina behsa wa dike. Fillah û Yehûdî. Fillaha di dînê xwe de zêdegavî kirin gotin ku Îsa kurê Allah Teala ye. Haşa. Yehûdiya jî Zêdegaviyeke wan, hed derbaskirineke wa ew bû, bêbextî û îftîra li Meryema dayika Îsa pêxember kirin. Êdî Allah Teala bang li wa dike, dibê ya ehlel kîtabî, ey ehlê kîtabê, ey xwediyê kîtabê, yanî xwediyê Încîlê, la teglû Ji hed derbas nekin. Sînora derbas nekin fî dînîkum di dînê xwe de. Tişta ku me di Încîlê de me negotî, li ser zimanê Îsa pêxember me negotiye wî tiştî nebêjin. Ev derbaskirina ji hed de. Gelê Yehûdiya, tişta ku me Tewratê de me negotiye li ser zimanê Mûsa pêxember ji we re nehatibe gotin, ewî tiştî nebêjin ji heddê xwe derbas nekin. Û wela teqûlû alallahî û li ser navê Allah Teala nebêjin illel heqqa ji heqiyê pê ve tiştekî dî nebêjin. Yanî Allah Teala ji şirîka pak û paqij bidêrin. Allah Teala ji şirîka bêrî bidêrin. Zarwa ji Allah Teala re nisbet nekin. Çima hûn radibin şirîka ji Allah Teala re çêdikin? Çima hûn radibin hûn dibê zaro ji Allah Teala re hena? Yehûdiya digo Uzeyr kurê Allah Teala ya. Filaha jî Digo Îsa kurê Allah Teala ye. İnnemel Mesîhu muhakkak Mesîh Îsa ibn Meryem yanî Îsayê kurê Meryemê Resulullahî Resulê Allah Teala ye ve kelîmetuhu û gotina Allah Teala û mizgîniya wî ya ku elqaha ew gotina xwe gihandiye îla Meryema, avêtiye Meryemê bi wasîta Cebraîl. Û we rûhun mînhu û Îsa rûhekî ji Allah Allah Teala ye, rûhê wî ya. Yanî el vêdê Allah Teala şerefê diyê de. Bêka tiştê di kaînatê de hemû yê Allah Teala ne. Tiştekî gonê yê Allah Teala bê nîne. Weke niha ji Kabê re tê gotin Beytullah, mala Allah Teala, mala wî ya. Haşa nego yanî weke me malek jê re lazim e yanî qetek jê ya. Mana wê ne ew e. Êdî got bê Îsa ruhê Allah Teala ye haşa nego yanî qetek ji Allah Teala ye yanî ne bi vê manaya em ê bêjin. Bê çand bê mesela ji Beytullahê re em bê ji Kabê re em bê Beytullah mala Allah Teala. Tiştê di kaînatê de hemû yê Allah Teala ne tiştekî ne yê Allah Teala tune ye. Naxwe Îsa Resûlê Allah Teala ya û gotina wî ya. Mizgîniya wî ye ku gihandiye bal Meryemê ve û we ruhun minhu û ruhekî ji cem Allah Teala ye. Ne weke ku hûn dibêjin bi virra hûn dibê wela kurê Allah Teala ye yan ew jî îlaha yan ji siya ê siya ye. Ne wilo ye. Tişta ku bi rih bê ji tişna çêbûya. Ê îlah yê ku îlah bê pak û paqij e. Ne ji tiştekî çêbûya. Feamînû billahî, îmanê bi Allah Teala bênin, we rusûlîhî, îmanê bi hemû resûla bênin. Îmanê bi hemû resûla bênin gelî ehlê kîtabê. Ê hûn çi dikin? Hûn dibê em ê Îsa qebûl bikin. Yehûdî jî dibê em ê Mûsa qebûl bikin û xilas. Pêxemberê dawiyê Muhammed Pêxember aleyhissalatu vesselam û qebûl nakin. Îmanê bi Allah Teala bênin. Mana vê çi ya? Naxwe van Yehûdî û filaha îman bi Allah Teala naniya. Heger îmana filah û Yehûdiya bi Allah Teala hebana, divê ku naxwe gotina wî ya got bê Muhammedur Resulullah, Muhammed Resulê min e divê ku vê gotinê li virrê niqul bênin, red nekin înkar nekin. Û wela teqûlû selasetun, nebêjin kî îlah sisên a. Allah jî û Îsa jî û dayika wî Meryemê jî dikine îlah. Întehû nehiya xwe ji vê gotinê bikin. Xeyren lekum herin tiştekî ku ji we re xêr bê yanî tewhîd ew ê bêne cih. Dev ji vê teslîs ku hûn sê îlaha çêdikin dev ji vê berdin. Herin yeke ku ji we re xêr e, yanî tewhîd, la îlahe îllallah. İnnemallahu ancak muhakkak Allah ilahun vahidun. Allah ilahekî bi tenê ye. Subhanehu. Allah Teala'yî pak û paqij û munezeha ji her eyb û kêmayî û nuqsanî ku şirîk jê re hûn çêdikin. Subhanehu. Allah Teala'yî pak û paqij e ji çi? En yekûne lehu weled, ku jê re weled hebin, zaro hebin. Na. Lehu ma fis semawatî we ma fil arzî. Tiştê di asîmanan de û tiştê di erdê de ji wî tenê re ne. Lehu ji wî tenê re ne. Ne ji ti kesî dî re ya. Ma fis semawatî we ma fil arzî. Tiştê di asîmanan de û tiştê di erdê de. Ji hêla xulqiyetê ve mexlûqê wî ne. Ji hêla mulk ve mulkê wî ne. Ji hêla ebdîtiyê ve ebdê wî ne. Ê tiştê ku mulk bi ê Îsa jî ji erd û di ji wa tiştê di nava erd û asîmana de ye. Ê wê çawa êdî wê bê wela ew jî îlaha Na çê nabe. Hemû milkê wî ne. Ve kefa billahi wekîlen. Allah wekîl bê bes e. Allah şahid bê bes e. Hûn dibê Îsa kurê Allah Teala ye. Îsa jî hûn dikine îlah. Fillah di wê bîr û baweriyê de ne. Len yestenkifel mesîhu. Îsa yanî Mesîh xwe mezin nedêraye. Xwe qure nekiriye. Ji çi? En yekûne ebden lillahî, ku bibe ebd ji Allah re. Yaw Îsa bi xwe ebdîtî ji Allah Teala re dikir. Ew ê jî îbadet ji Allah Teala re dikir. Êdî wê çawa bibe îlah? Welel melaîketul muqerrebûn û melaîketê muqerreb jî Wan melaîketê ku nêzîkî Allah Teala ne, ewana jî xwe qure nekiriya, xwe mezin nedêraya ji ebdîtiya Allah re. Divê melaîket keçê Allah Teala ne. Ya melaîket îbadet ji Allah re dikin. Divê Îsa ew jî îlahek e, ew jî kurê Allah Teala ye. Ya bayê îbadet ji Allah Teala re kir. Ne Îsayê kurê Meryem û ne melaîketê muqerreb ji ebdîtî û îbadetkirina ji Allah Teala re xwe qure nekirine û quretî û mezinatî li wan peyde nebûye. Ve men yestenkîf kesê ku xwe qure bike. An îbadetihî ji îbadetkirina ji Allah Teala re xwe qurre bidêrê, xwe mezin bidêrê we yestekbîr û qurretî û kibariyê bikê feseyehşuruhum îleyhî cemî'en wê Allah Teala we hemûa bi bal xwe ve roja qiyametê wê kom bikê li axiretê û wê cezayê emelê wa bidê wa. De êdî fe emmellezîne amenû Heçî wayê ku îman û bawerî anîne û emîlus-salîhatî û emelê salih kiribin, di dinyayê de îman û bawerî bi Allah Teala û pêxemberê wî û kîtabê wî anîbin û emelê salih kiribin, yanî ebdîtî û koletî ji Allah Teala re kiribin, feyuweffîhim ucûrehum, wê Allah Teala ucreta wan, sewaba wan, mokafata wan, xelata wan wê bidê wan bi timametî. Û yezîduhum min fezlihî û wê ji fezl û camêrî û kerema xwe jî li wan zêde bike. Tişt ne wilo ku ne çava dîtî, ne guha bihîstiya û ne tiştê wilo hatine ser qelbê însanî. Ev ji fezl û kerema Allah Teala ye, camêriya wî ya. Yanî ne ku wele min îbadet kirî dî Allah Teala mecbûr e bidê min, Allah Teala ne mecbûr e. Allah Teala ji fezl û kerem û camêrî ya xwe didê. Lê wa emmellezîne stenkefu lê heçî wanê go xwe qurek kirina westekberu û xwe mezin dêrane ji îbadet kirina ji Allah Teala re feyuezîbuhum ezaben elîma wê Allah Teala wa ezab bidê bi ezabekî bi êş û wela yecidûne lehum û ji xwe re nabînin min dûnîllahî ji xeyrî Allah welîyen Ti alîkarvanê yanî yekî ku men'a ezab ji wan bike wela nesîren û ti alîkarvanekî ji wana ji xwe re nabînin. Mesela ava li vê dirê jî Allah Teala însan kirine di beş, kirine di felq, kirine di sinif. Got roja qiyametê ez ê însana hemûa kom bikim bal xwe ba. Wê hemû werin. Ew însanê dinyayê hemû wê li cem Allah Teala kom bibin û du sinif in. Sinifê ku îman û bawerî aniye û emelê salih kiriye ev yek û yê ku ebdîtî û koletî ji Allah Teala re nekirina serî li ber Allah Teala rakiribin, teslîmiyet ji qanûn û nîzam û pêxemberê wî re nekiribin ev di do. Naxwe însanê dinyayê du qism in yan mu'min in yan kafir in. Yan yê ku îmanê tênin yan jî yê ku kafir in. Yanî înkar dikin. Wek ana di dewletê dinyayê de jî wilo ne. Dewletê dinyayê de jî însanê her dewletekê du sinif in. Hinek însan hene a ji dewleta xwe re teslîm in ji wê dewletê re. Hinek însan hene serî li ber wê dewletê dirakin. Ê ana însanê ku ji wê dewletê re teslîm bê û însanê ku ji wê dewletê re ne teslîm bê, dewlet weke hev muamele bi wan re dike. Na. Ê ku ji wê dewletê re teslîm bin, jê re îtaatkar bin, eşq û keyfa xwe jê re bênin, dewlet qedro didê wan, maaş didê wan, rutbe û meqama didê wan. Ne wilo. Lê ê ku serî li ber wê dewletê rake û digel ku ew dewlet jî însanekî weke te ya, tu ne wî tu xuliqandiye, ne wî av daye te, ne wî nîmet û team û fêkî dane te, tu ne mecbûr î bîya qanûna wî însanê weke xwe bikê. Lê wextê ku tu dîse jî tu serî li ber rake, dewlet ji xwe qedr û meaş filan û bêhvan nadê te. Bi ser de jî wê te teror û xayîn îlan bike, wê te bikuje û wê te ceza bike. Ne wilo ye? Çima hûn vî heqî hûn didine dewletê dinyayê? Û ew jî însan ne weke we ne. Lê çima Rebbê alemê, Rebbê kaînatê ku em xuliqandina û em li ser erda wî ne û em ava wî dibexwin, team û fêkiyê wî dixwin, ji me re kîtab şandiye, pêxember şandiye, çima hûn dibê wela em qanûna wî qebûl nakin jî û em ê hene cennetê. Na wela we cennet nedît, cihê we cehnimê ye. Meza Allah Teala dibêje, Divê ku îman anîbê, emelê salih kiribê, ez ê ucreta wa, mokafata wa, xelata wa, cennetê ez ê bidimê de û zêdetir jî ez ê bidime wa ji fezl û kerem û camêriya xwe. Lê ê ku qurretî kiribin, serî li ber me rakiribin, qanûn û nîzama me, pêxemberê me qebûl nekiribin, xwe mezin dêrabin, divê ez ê ezabekî bi êş bidime wa û ji xwe re ji xeyrî Allah ti serokekî mezinekî û alîkarvanekî nabînin. Kesekî ku wan xilas bike ji wî agirî tune bi dest wan nakeve. Memû. Eva ku em orneka ji dinyayê, ji dewletê dinyayê tênin. Mana wê nawe ku em heq didine va dewleta. Mana wê nawe ku em dê ev dewlet li ser heqiyê ne. Mana wê nawe. Evan dewleta hemû jî serî li ber Allah Teala rakiriye. Yani vêya ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin û zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam û sîstema çê dikin, bi layîqliqê, bi demokrasiyê, bi komûnîzmê, bi sosyalîzmiyê û bi qanûnê xwe yî beşerî ku hewa nefsa xwe ji xwe re kirine îlah û reb, dilê wa çi xwestiye kiriye qanûn, evane hemû ez serî li ber Allah Teala rakiriye. Yanî em mînak û ornekê tênin ji bo ku werê fêhmê. Naxwe mane wê ne ew e ku yanî em dibê van dewleta li ser heqiyê ne em heq didine va dewleta a li ser edaletê ne li ser edaleta îslamê ne. Na. Mane wê ne ev e. Mînak em didin ji bo ku werê fêhm. Em qiyas dikin. Qiyasê çêdikin. Lê çawa wextê ku di wê dewletê de tu li ber wê dewletê rabê dewlet serê te diperçiqînî. Lê got li ber nerabê tu jê re teslîm bê, dewlet qedr û meaşa didê te. Allah Teala jî dibê ku li vê dinyayê hûn li ser erda min in, min kîtab ji we re şiyan, min pêxember ji we re şiyan û min dinya kaînat hemû kire ber xizmeta we de. Hûn îmanê bi min bênin, kîtab û qanûn û nîzama min re hûn teslîmiyetê bikin, cihê we cennet e. Mukafata we ez ê cenetê bidime we. Lê got hûn serî li ber min rakin. Hûn henek û tinazê xwe bi kîtab û qanûn û pêxemberê min bikin. Hûn wan red bikin, hûn wan înkar bikin, hûn dijminayî û neyariyê bi qanûnê min re bikin, ez ê we ezabekî bi êş ez ê bidime we ebedulebed hûn ê di cehenemê de bin. Xilas! Yanî îdî ev tişt bila were fêhmê. Ya eyyuhennas! Gelî mirova! Ez Allah Teala bang li însana hemûa dike. Qed caekum burhanun min Rabbikum. Muheqeq ji cem Rabbê we burhanek, delîlek ji we re hatiye. Yanî Muhammed aleyhissalatu vesselam ji we re hatiye. Ve enzelna îleykum nuran mubînen. Û me nazil kiriye, me şiyandiye bi bal we ve nûreka, ronahîke eşkera, yanî ev Quran. Ev Quran ronahî ya, rehnî ya, pêşiya me ronî dike. Gelî mirova bila heya we jî hebe. Me pêxemberek şiyandiya, delîlek û me ronahiyek, kîtabek, Quran me pê re şiyandiya. De êdî Hûn ê çi bikin? Li buara vî pêxemberî û li buara vê kîtabê hûn ê çi bikin? Fe'emme ellezîne amenû Heçî kesê ku îman û bawerî bi me û pêxember û kîtaba me anîbin, we'tesemû bîhî û xwe bi vê kîtabê xwe girtibin, feseyudxîluhum fî rehmetîn mînhu Yê wa têxê nav rehmeke ku ji cem wî ye, we fezlin û yê wa têxê nav tiştekî zêdetir yanî fezl û kerem û camêriya wî. We yehdîhim îleyh sîraten musteqîma û yê wan hîdayet bike bi bal xwe ve Bi rêke rast yê berê wa bidê riya rast. Ve yehdîhim îleyh sîraten musteqîma. Mane wî diyê ku îmanê newênê Allah Teala wan nayêxê va cennet û rehma xwe da û berê wan nadê riya rast. Berê wan li wê riya dalaletê û kufrê û batilî bê. Deyîdî ayeta dawiyê ji sûretê Nîsa behsa mîrasê dike. Gava şexsek bimire ne zarwê wî hebin û ne dêwbavê wî hebin. Lê xwe heke wî hebe, xwehê wî hebin. Yan pîrekek bimire Dê û bavê wê û zarwê wê nînin. Lê birayê wê hebe, ew ê mîras çilo were belakirin, behsa wê dike. Divê yesteftuneke evana tên ya Muhammed ji te fetwê dixwazin di mesela kelalê de. Kelale çi mesele ya? Kelale ew e ku zilamek bimire Zarwê wî nînin, dê û bavê wî nînin lê xwe heke wî yan zêdetir xwehê wî hebin wê çiqas bigihê xwehê wî. Yan pîrekek bimire, zarwê wê nînin, dê û bavê wî nînin lê birayê wê hene wê çiqas malê vê pîrekê wê bigihê birayê wê. Tên teleba fetwa vê ji te dixwazin. Qulîllahu yuftîkum, bêje bê Allah wê cewaba we bidê wê fetwê derheqê wê de bidê. Fil kelaletî di mesela kelalê de. Înî mru'un heleke, heger ku zilamek şexsek bimrê û leyse lehu weledun, zaro jê re nebin û bav û dê jî nebin û welehu uxtun û xwehek jê re hebê, xwehê ji dê û bav bin yan ji bavê bê ferq nake. Felaha ji wê xweha wî re heye nisfu ma tereka, nîvê Malê ku di pey xwe re hiştiye nîvê wî malî ji xweha wî re ye. Lê ka vê carê ku êdî pîrek bimire û bira di pey re bimêne, wehuwa êdî bira bi vî şiklî yerîsuha wê bibe warisê xweha xwe ku êdî xweh bimire û ti zarwê xweha wî nebin û dê û bav tune bin lê bira tenê hebe. Ev jî yê bê warisê xweha xwe Tevekê mal. Mele got bira mirbana nîvê malê bira ji xweha wî re dima. Lê got xweh bimirê malê wê hemû ji birayê wê re dimêne. Yanî got zarwê wê nebin û dê û bavê wê nebin ha. Bi vî şiklî. Kengî in lem yekun leha weled. Eger got ji wê pîrekê re zaro nebin. Lê eger got Zarwê mesela kurek hebê tiştek nagihê birayê wî. Yanî pîrekek bimrê got kurê wê pîrekê hebê ti tişt nagihê birayê wê. Lê got keçeke wê hebê, keçeke wê hebê ew keç wê behra xwe bigirê tiştê mayî êdî digihê birayê wê pîrekê yanî digihê xalê keçikê. Lê eger ew xwe ew bira ji dayikê bin hingî behra wî şeşyeka. Fein kaneta isneteynî eger ku ew zilam bimrê û xwehê wî dido bin û zêdetir. Felehuma sulusanî ji wan re du sêyek hene yanî ji sê behra dido du sêyek hene. Du sêyek hene mimma tereka ji wî tiştê ku birayê wa hiştî. Lê wein kanû îxweten lê heger warisê wî kesî Bira bin. Rîcale û wenîsan xwe û bira di nav hev de yanî xweh jî hene û bira jî hene. Felîzzekerî mislu hazzil unseyeynî Ji nêra re bi qasî behra du mêya heye. Yanî ji zilama re du behrê pîrekê hene. Bi qasî behra ji zilamekî re bi qasî behra du pîreka jê re heye. Yubeyyinullahu lekum Allah Teala qanûn û nîzamê xwe ji we re beyan dike. Di vê mesela mîrasê de jî û di hemû mesela de jî. Behra filan kes ev e, ya filan kes tune ye, ya filan kes heye, ya filan kes nîvê mal e, ya filan kes sêyek e, ya wî çaryek e, ya wî siya dido ye. Welhasil Allah Teala şerîeta xwe, qanûn û nîzamê xwe di vê meseleyê de jî û di hemû mesela de jî ji we re beyan dike. Ji bo çi? En tazillû. Ji bo ku hûn ji rê dernekevin. Allah Teala qanûn û nîzamê xwe ji we re beyan dike da hûn ji rê dernekevin. Mana wê çi ye? Ku hûn bi ya şerîeta Allah Teala nekin hûn ê ji rê derkevin. Ê ka îro mêzênin dewletê dinyayê dev ji Ewropan berdin, ê Ewropa ji xwe dibe em kafir in. Ê Rojhilata Navîn goye dibe em misliman in. Newlo ka qanûnê wan qanûnê Îslamê ya yan qanûnê wan qanûnê Ewropayê ne. Mesela mîrasê weke ku Allah Teala gotî mîrasê bela dikin yan weke ku Ewropa Îsvîçre qanûn ji wê dirê anîn Ewropayê layîqliq û demokrasî ji wa de anîn weke wê dikin. Zewac, Mesela zewacê li gorî îslamê zewac hiqûqî, mîras hiqûqî, berdan, boşanma, berdan li weke îslamê dikin an weke qanûnê Ewropayê dikin? Weke Ewropayê dikin. Ê naxwe mana vê çi ev e ji rê derketîne. Ji riya Allah Teala derketine. Wallahu bi kulli şeyin alîm. Allah Teala bi hemû tiştî dizanê. Mana vê çi ye? A Allah Teala ji we çêtir bi mîrasê jî zanê. Win ji Allah Teala çêtir û nikarin edaletê pêk bênin. Yanî hûn ê bê qey em behra filan kes û bidinê de ya filan kes nedinê de, bidine filan kes nedine filan kes, ya wî hilqas ya wî zêdetir kêmtir ew qey edalet e hûn li gorî xwe çêdibin? Na. Allah Teala ji we çêtir zanê. Ka kî çiqasî heq dike. Behra kê bila di mîrasê de hebe ya kê tune be, ya bav çiqas e, ya kur çiqas e, ya keçê bila çiqas be, ya mêr çiqas e, ya jinikê çiqas e. Allah Teala ji we çêtir zanê û di hemû qanûna de jî bila cezayê kuştinê çi be, yekekî bikuje bila ceza çi be, yek diziyê bike bila ceza çi be, zina bila serbest be, bila yasaq be, cezayê zinayê bila çi be, Allah Teala ji we çêtir zanê. Êdî hûn radibin va qanûnê Allah Teala hûn qebûl nakin, zidî qanûnê Allah Teala hûn qanûn û nîzama çêdikin. Hûn li ser erda Allah Teala hûn serî li ber Allah Teala radikin. Bê çawa ey dewletino di dewleta we de hinek milet rabê li ber qanûna te serî rakê, tu jê re qebûl nakê, tu wî teror îlan dikê, tu wî dikujê, ka bifikirin. Eynî hûn jî li ber qanûna li ser erda Allah Teala hûn jî serî li ber qanûna Allah Teala radikin. Hûn vê şerîetê, hûn vê qanûnê, vê anayasayê, Quran û Sunnet, tişta ku Pêxember aleyhîsselatu weselam ji cem Allah Teala aniya, hûn qebûl nakin, hûn diçin qanûnê Ewropayê laîqliq û demokrasî û komûnîzm sosyalîzmiyê hûn tênin. Ê naxwe hûn jî li hember Allah Teala we serî rakiriya, we dawa mezinatiyê kiriya, We ser serî isyan we li ber Allah Teala kiriya. Belê. Gelê temaşevana Suretê Nîsa elhamdulillah li vê dirê bi dawî bû. Bi înşallah piştî wê de Suretê Maîda em ê berdewam bikin. Îro çarê heyva Adarê ye. Ji sala 2022 roja Înê li gundê Xelîla piştî nivêja Mexrebê Hema bêje ji eşayê re hindik maye. Bimên di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn hercî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.